باژارê Serêkaniyê yek ji wan navçeyên herî berbiçave ku di salên berê de rastî pêlên koçberî û penaberiyê hatiye û dosya vegera xelkê û ji nû ve avakirina aramî û xizmetguzariyan wekî mezintirîn kêşe li pêşiya me dimîne. Divê hevpeyvînê de em behsa rewşa bajêr dikin ji aliyê ewlekarî, îdarî û xizmetguzarî ve. Herwiha dosya koçberan, mafê vegerê û astengiyên li pêşiya vegera xelkê. Di nav de jî dosya xaniyan û xebatên rakirina maynan. Li gel planên ji nû ve akîvkirina sazî û dezgehên giştî. Mêvanê me yê vê hevpeyvînê Birêz Rêveberê Rêveberiya Navçeya Serêkaniyê Abdullah El-Caşim. Birêz Abdullah, bi xêr hatî bo ser ekranê Rûdawê. Bi xêr hatî, spas ji bo vexwendinê. Tu bi xêr hatî, hûn rewşa nihaya bajêr ji aliyê ewlekarî, xizmetguzarî û îdarî ve çawa dinirxînin. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم استلمت حكومة Bi xêr hatî, spas ji bo vexwendinê dîsa. 2026 طبعا Hikûmeta Sûriyê di 28 Sibata 2026 de bajarê Serêkaniyê wergirt. Rêveberiya navçeyê û kadroyên şaredariyê bi hemû karîna xwe dixebitin. Li sektora paqijiyê de 110 karkir li seranserê hefteyê bajêr paqij dikin. Li sektora avê de heftê û du bîrên me li navçeya Serêkaniyê hene. Hinek ji wan bi enerjiya rojê û hinekên din jî bi elektrîkê dixebitin. Rewş baş e û xizmetguzarî peyda dibin. Lê binesaziya Serêkaniyê pêwîstî bi nûjenkirin û xebateka mezin heye. Xas me ku 12,000 malbatên koçber li kampên derdora Hesekê ne û vegera wan pêwîstî bi baştirkirina binesaziyê heye, da ku cihê her kesî bibe. Îro 12,000 malbat ne hejmareka kêm e. Hejmareka mezin e û dibe ku bigihîje 6,000 kesî. Niha li navçeya Serêkaniyê 130,000 kes hene û eger 6,000 kesên din jî bên, divê em nan, av, binesazî û xizmetguzariyan peyda bikin. Gelo tenê mijara xizmetguzariyan astangiya Serêkeya li pêşiya vegera xelkê an jî sedemên din hene? Na, mijara xizmetguzariyan duyemîn e, lê girîngtir e. Pirsgirêka vegera koçberan ji û ji bo Serêkaniyê aloz e. Destpêkê de bivekirina rêyan û hilanîna mayînan ve girêdayî ye. Wezareta Berevaniyê zêdetirî mehekê ye ku li ser rakirina mayînan li herêmê di navbera rêya Enfor û Sînorê Tirkiyeyê de dixebite ku herêmeka bi mayîn û pir metirsîdar e û heta ku ev mayîn neyên rakirin, sivîl nikarin bi ewlehî derbas bibin. Ya duyemîn jî koçberên me li bajarê Serêkaniyê bi xwe jî hene ku ji navçeyên din ên wekî Qamişlo û Hesekê û taxên wekî Xwêran û Ezîziyê hatine û em bi hevahengiya bişanda serokatiyê ya çavdêriya hevkirinê re dixebitin ku ew jî veger navçeyên xwe. Helbet hejmareka baş a koçberan vegeriya ye, lê ne wek karwanan belkî wek kesan. Baş e, hejmara kesên ku vegeriyane Birêz Abdullah, yên ku vegeriyane navçeyên wekî Hesekê û navçeyên din, herwiha hejmara koçberên Serêkaniyên ku vegeriyane bajarê xwe çend e? Hejmareka tekez tune ye ji ber ku veger berdewam dike, lê amarên dawî nîşan didin ku nêzî 300 malbatan vegeriya ye gundên wekî Şikriyê, Abdulselam û Mişrafê, li gel malbatên din ku vegeriyane navenda bajarê Serêkaniyê. Bi giştî hejmar li gorî hejmara koçberan ne mezin e, lê belê veger hîn jî berdewam dike. Wê kengî karwanên vegera xelkê Serêkaniyê bêne şandin, mîna ku ji bo xelkê Efrînê çêbû. We demeke diyarkirî heye ku hûn dest pê bikin? Dema diyarîkirî bişanda serokatiyê ya çavdêriya vegera koçberan ve girêdayî ye. Wekî ku we jî dît, karwanên mezin çûne Efrînê.
لسەرێکانیە پرسگرێک دێ لەسەر بەشان وەرە چارەسەرکردن. پێشی پشتی بداوی هاتنە ڤەکردنا ڕێیان و ڕاکردنا ماینان ئەمێ دەرباسی ڤەگەرا کۆچبەرێن li serêkaniyê bibin. Paşê jî ewlehiya koçberên ku têne vir misoger bikin. Ev erk bi şanda serokatiyê ve girêdayî ye. گەلە هەن دikarin destnîşan bikin ev dema nêzik yanî di nava mehan de ye yan heftiyan de ye. Ev mijar pêşî bi leza Wezareta Berevaniyê di rakirina mayînan de girêdayî ye. Ew zêdetirî mehekê dixebite û nêzîkî 40 heta 50 sedî kar bi cî anîne. Eger wezaret bêje ku rewş ewle ye, ez bawerim ku şanda serokatiyê dê dest bi vegera koçberan bike. ما rewşa ewlekariyê ji bo vegera koçberan guncaw e? Erê rewşa ewlehiyê niha dibin çavdêriya rêveberiya ewlehiya navxweyî û polîsên sivîl û leşkerî de ye ku girêdayî wezaretên xwe yên wekî Wezareta Navxwe û Berevaniyê ne. Wekî ku hûn jî dizanin, serêkaniyê ji sala 2019 ve hatiye rizgarkirin. Rewşa ewlehiyê li serêkaniyê normal e. Mîna deverên din ên Şeddadê, Tilhemîs û bajarên din yên Hesekê, Reqqa û Dêrezorê. Ewlehiya navxweyî ya girêdayî Wezareta Navxwe çavdêriya rewşa ewlehiyê li serêkaniyê dike. Şikir ji Xwedê re tibin pêkirin teqîn an tiştek ku rê li ber vegera koçberan bigire tune ye. Ji bilî sê mijarên ku me behs kirin û ji aliyê wezaretên pispor ve li ser têxe bitandin. Planeke we heye ji bo valakirina xaniyan û vegerandina wan ji bo xwediyê wan yê resan dema ku vegerin mal û gundê xwe li gundewarê serêkaniyê. Pirsgirêka xaniyan pirsgirêkeka beşiye li navenda bajêr. Lê li gundan xaniyên ku ji aliyê kesên din ve hatine dagirkirin nînin. Me bi hevkariya Wezareta Berevaniyê alîkarî kir ku gelek malbatên mezin ên wekî malbata Mela Dêwîş û Mihemed Seîd ku ji pêkhateya Êzdîne vegerin gundên Şikriyê. û malbatên din ên mezin ên Kurd ên wekî malbata Abdulbaqî Seyda, Ehmed İsmaîl Umer Seyda û Mihemed Abdulmecîd Oso wan bi awayekî qismî erdên xwe wergirtin û heta kirêya erd û berhemên xwe yên berê jî standin. Dema ku pêvajoya ewlehiya gundan bi dawî bibe, rêve bin û koçber vegerin navçeyên xwe yên li Qamişlo û navenda bajarê Hesekê wekî taxên Xwêran û Ezîziyê, ev xanî dê bêguman ji bo xwediyên xwe peyda bibin. Ev mafê wan e, ne minnet e. في حال تعرض أي مواطن أو Eger aliyek dest deyne ser erdê welatiyekî yan jî cotkarekî, gelo ofîseke diyarkirî heye ji bo pêşkêşkirina gilî û gaznan? Helbet ofîsa lihevkirin û şopandinê li rêveberiya navçeya serêkaniyê heye. Ew van mijaran ji nêz ve dişopîne. Her kesê ku were û bêje erdê min li cem vî kesî ye, em yekser li dû dişînin. Her kesê ku vegeriya serêkaniyê, kirêya erdên xwe yên demsalên borî jî wergirtiye. Kîjan sazî û dezgeh vegeriyane serkar û kîjan hîna jî rawestiyan e? حاليا المؤسسات الرسميه التي هي داخل الخدمه في راس العين Vêga şaredarî bi tevahî kar dike. Sektora enerjiyê, elektrîk 24 demjimêran peyda dibe. Ji xwe ev yek li seranserê Sûriyê kêm e. Ji bilî deverên Bakur, ji ber ku elektrîk ji Tirkiyeyê tê, lêbiha hinekî bilind e. Lêbelê ev ji ber kalîteya elektrîkê ye. Av û firne jî bi başî kar dikin. Duwarê tenduristiyê de nexweşxaneya niştimanî hatiye çalakkirin. Ku şeşemîn nexweşxaneya herî mezin a Sûriyê ye. Bikarîna 200 nivînan. Taqîgeh çend rojan berê ket xizmetê. Rêveberiya tenduristiyê bi bijîşkan re peyman îmze kir.
في مشفى راس العين vêga nêzîkî 306 kes di nexweşxaneyê de dixebitin. الدوائر الأساسية خزمەتگوزاریên bingehîn bi awayekî baş kar dikin. Lê hewcedariya me bi piştgiriya rêxistinên wekî xaçasor a navdewletî heye. Ku soz daye hin stasyonên avê pêş bixe û amûrên klor û paqijkirinê jî lê zêde bike. û stasyonê avê ya Elokê dê di demeka nêzik de were vekirin. الأمور فيها جيدة تعمل لكن تحتاج إلى الترميمات الأخرى إن شاء الله. ذكرت وبحث ستاسيون علوكر آف جهشتي هن تاخن حسكي لنافا باجير كان دي ستاسيون بأوايكي ثرمي بفكرن بشكل رسمي. نعم بشكل رسمي على الأغلب Belê bi egereka mezin dê sibe an du sibe bi awayekî fermî were vekirin. السيد العميد زياد العايش المشرف على الروتري Bi amedebûna şanda serokatiyê. والفعاليات عميد زياد العايش parêzgarê Hesekê û çalakvanên sivîl. Niha bi awayekî ceribandinê dixebite ji bo ceribandina xetan û her wiha paqijkirina wan jî. بتنظيفها أيضا تعلمين أن نعم. وەک ڕێبەرێ ناوچەیە پەیاماوە ji bo کۆچبەرên serêkaniyê bi taybetî çi ye? Mafê vegerê bi yasayê parastiye û ev soza Serokkomarê Sûriyê Birêz Ehmed El-Şer'a ku heta dawiya sala 2026an dê tu koçberek li seranserê Sûriyê ne tenê li Hesekê di konan de nemîne. Bi îzna Xwedê dê her kes vegere malê xwe. في الأخير سيد دداوية دا بريز عبد الله وچەند جاران navê رأس العين آنی بێکاتەیە کورد dibêje serêkaniyê ye û Ereb jî dibêjin Ras el Ayn. Em dizanin ku di saziyên hikûmetê de hûn navê Ras el Ayn bikartînin lê Melkûbanê dît ku hikûmetê navê Kûbanê li ser tabloya serekî zêde kir. Gelo ev ezmûn dikare li serêkaniyê jî bêdûbare kirin؟ يمكن لهذه التجربة أن تعاد في رأس العين السريكانية أيضا؟ Mijara navlêkirinê ji aliyê Wezareta Rêveberiya Xwecihî an jî ji aliyê Birêz Serok Komar ve bi biryarnameyekê tê derxistin. Kes nikare navê herêmekê biguherîne heya ku bi rêgezên diyarkirî nebe. Eger dewlet wî navî bipejirîne dê were bikar anîn. Navê serêkaniyê wekî ku hûn dibêjin û navê wê Ras el Ayn di nivîsên Yaqût el Hemewî de berî zêdetirî hezar salî hatiye behs kirin. Navê ku niha li Wezareta Rêveberiya Xwecihî wekî navçe hatiye tomarkirin Ras el Ayn e. Em wek kes pirsgirêka menîne eger dewlet biryar bide ku her du navan bikar bîne. Ev di desthilata wê de ye, ne di desthilata me de ye. Eger navê Kobanî li ser tabelayê hatibe danîn û ji aliyê dewletê ve hatibe pesendkirin, ev tê wê wateyê ku dewletê ew pêşniyar kiriye û eger nehatibe pejirandin ew navekî demkî ye. Tu gelekî bi xêr hatî, careke din gelekî spas ji bo te Birêz Abdallah Ceşhem rêveberê navçeya serêkaniyê. Xêr hatî, spas ji bo we.